Li dû vegera Eferê Gêsî, Dewrêş û Se'dûn jî rabûn rê û vegeriyabûn cem hevalên xwe. Rewş ji Dewrêş ve xuya bû. Mirin li pêş çavên wî bû. Her kesî zanibû ku wî çavên xwe ji mirinê nedikuta. Fikrekî wî hebû. Wî dixwest bi siwaran re parve bike. Ji wan re got, Siwarê ku em li cem bûn Eferê Gêsî, serokê Gêsan bû. Cert û bêreqê Tirk û Gêsan di paş van gira de ne. Dixwazim carek din bînim bîra we. Îro mirin gelekî nêzikê me gişan bûye. Kesê dixwaze vegere bila vegere. Naxwazim kes ji we bibêje kurê Evdiyê Milhîm li erda beriyê li serê me serdariyê dike. Ez kesekî ji we mecbûr nakim. Hûn bi kêfa xwe ne. Hûn kî diherin herin, kes we nemîne jî ez ê bi tena serê xwe dakevim cerd û bêreqê Tirk û Gêsan. Her du zaroyên Mistoyê Ferhên hatin li hember wî sekinîn û birayê mezin jê re got, Dewrêş, biraw, tu dilê me dihêlî. Heta niha kê dîtiye, kê bihîstiye ku reha me ji meydana şer reviyaye? Mirina bi mêranî ji me re dawet e. Em ê bi te re pêsîrê xwe bidin pêsîrê cerd û bêreqê gês û Turkan heta mirinê. Piştî peyva birayê mezin Çîloyê Îzolî bi çavên şil serê xwe rakir û wiha got, Dewrêş, biraw, goyê xwe veke û li min guhdar bike. Ji vê saetê û pê ve ê min jî vegera min tune ye. Ez ê jî îro di kêleka te de singa xwe bidim cerdû û bêreqê gês û Turkan. Heger ku min serê xwe danî, bila her pênc xwişkê min di pey min re ji xelkê re bibine kizb û talan. Lê ku me lê xist cerd û bêreqê gêsan û Turkan şikiyan, bila wê demê jî ya di dilan de bimîne ku heta ku em vegerin û mala xwe. Dewrêş li wan guhdar kir lê deng ji xwe nedianî. Çiloyê Îzolî li pey van her du zaroyên Emer Axayê Şerqî, Ûsib û Bozan jî fikra xwe kirin yek, Ûsib peyivî û ji Dewrêş re wiha got, Dewrêş biraw, wek hevalan jî gotin, te îro dilê me êşand. Tu aniha çawa tiştekî wiha ji me re dibêjî? Qey haya te jê tune ye bê tu çi dibêjî, he? Em te li vira bihêlin, em ê bi çi rûyî vegerin û herin? Na biraw, na. Bila bi mirina me be lê ne bi wê şermê be. Piştî Ûsib îcar Se'dûnê bira peyivî û wiha got, Biraw, ez li hemberî te sekinîm min ji te rica kir. Te got kes li pêş çavê min xuyanî nabe. Ji xeynî qîza paşayê milan ez kesikî û tiştekî nabînim. Vayê, cerd û bêreqê gêsan û tirkan ji me ve xuyanî dibin. Tu jî radibî ji me re van galgalan dikî. Ez ê îro çawa li vira li erda vê bêriyê de, vê dema ku dike şer biqewime de te bi tenê berdim û vegerim herim. Ka bêje, ez ê çawa li rûyê dê û bavê xwe binêrim? Bi çi rûyî ez ê derkevim nav xelkê û ji xwe re bibêjim ez zilam im? Ez ê çawa li bejn û bala bedewan binêrim, dilê xwe xweş bikim û li hemberî wan bi çavên zilaman li xwe binêrim, he? Ka bêje? Heger mirin hebe, ez ê jî îro di kêleka te de serê xwe bidim diyarê qebrê û axa goran. Veger li min jî tune ye. Bi vî hawayî her 12 siwaran qerara xwe kirin yek û berê xwe dan aliyê Tirk û Gêsan. Bi hev re hatin xwe gihandin serê girê Etşanê. Tirk û Gêsî li jêrî gir bûn. Hêza ku ji 3700 siwarî pêk dihat li pêşiya wan sekinî bû. Vana ji ser gir li wan dinêrîn didîtin ne pêşî heye û ne talî heye. 3700 siwar in. Dewrêşê Evdî li hember wan û hevalan çû û hat. Li hevalên xwe vegeriya, bang kir û wiha got, Birano, li min guhdar bikin. Hemîn kes ji we li mal û xwediyan venegeriyan, em vê gavê her 13 siwar jî ji dê û bavekî ne. Birano, hûn dibînin cerd û bêreqê giran vayê li hemberî me xuyanî dibin. Ew ê şerekî giran û mezin di navbera me û wan de biqewime. Bala xwe bidinê çar bêreq in. Ew bêreqa han ku hûn dibînin ya serî ew a 40 Îbramê Kekê Eyşo Paşayê Tirkan e. Ew serdarê kal û yextiyaran e. Ew bêreqa dudiyan a Kose Weys e. Egîtê deman serdarê diz û rêbirê çolan e. Ew bêreqa sisiyan a Eyûbê Mistefa Kekê Cozan serdarê xortan e. Ew bêreqa çaran a Eferê Gêsî serdarê Gêsan e. Hezar siwarê delûlan di binê destê wî de ne. 50 qîzê serdaran li paş wan xuyanî dibin. Dengê min têwe gişan. Em ê dakevin cerd û bêreqê giran. Em ê qasî saetekê di nava cengê de bimînin. Dûre em ê vegerin werin derkevin serê vî girî. Em ê li vira bêhna xwe berdin û em ê binêrin hela bê ka kî ji me sax e kî mirî ye. Pêşiyan gotiye ji piran pir, ji hindikan hindik dihere. Hêviya me ji Xwedê em cerd û bêreqê wan bişkînin. Em sax û silamet û li xwediyan vegerin. Wexta ku Dewrêş wisa digot û hîn di ber hevalan re diçû dihat, bi carekê de bala xwe daye ku şîrqînî bi Sedûn ket û kûmeta reş xwe ji bin wî çeng kir û berê xwe da bêreqi Tirk û Gêsan û kete nav wan. Bi êrîşa Sedûn re ji nav Tirk û Gêsan dengê lîre lîrê bilind bû. Dinya rabû ser lingan. Sedûn ket nav wan, wek gurê sibatê ku di çele de bikeve nav kêriyê miyan li nav wan çû û hat. Ew ji hev belav kirin. Nedihişt ew çavên xwe vedikin. Nêzîkê kê dibû ew diavêtin ber simê hespan û pela wan ji dara jiyanê diqetand. Her du zaroyê Emer Axayê Şerqî jî li pey wî xwe berdan nav cerd û bêreqên Tirk û Gêsan. Li hember wan 3700 siwar in. Vana jî egît in û egît diherin egîdan. Dewrêş nare kesî. Dihere 40 îbram. Hevalên wî jî her yek dihere egîtekê. Qirarê saetekî di nav cerd û bêreq de man. Dema Dewrêşê Evdî ji nav cerd û bêreqa derket, hat xwe avêt ser girê Edşanê û sekinî. Heval jî yek bi yek ji nav cerd û bêreq derketin, hatin li dorê kom bûn. Dewrêş bala xwe daye ku di nav wan de dudu tune ne. Wiha got, Birano, divê hûn îro li serê min nekin gazin û loman. Aqil di serê min de nemaye. Ez bala xwe didim koma we hevalan cotekî ji we kêm e. Min pê dernexist, hela ji min re bibêjin ew kî ne û li kî derê mane. Wê çaxê Bozanê Emer Axayê Şerqî berê xwe dayê û got, Dewrêş birawo, van hevalên me yên kêm her du zaroyên Mistoyê Ferhen in. Ubed û Ferhen ji me kêm in. Her du li pêş çavê me ketin xwarê. Berê Ubed li nav koma dijminan ket. Ê qey biratî zor e, çetîn e. Humînî bi Ferhan ket û xwe li bira bada. Lê pergela Eferê Gêsî belav bibe bang li siwarên delûlan kir. Siwarên delûlan li dor her du birayan kom bûn. Wê çaxê me singê xwe da ber singê dijminan, me wan ji ser meyt û cinazeyê wan rakir û me ew bi paş de ajotin. Li vegerê em çûn ser wan. Me bala xwe dayê ebayên xwe bi ser xwe de kişandine û serê xwe avêtine xewga giran. Dewrêş, Bravo! Tu xweş zanibî ji vê gavê pê de êdî vegera me kesekî nema li mal û xwediyan. Dewrêşê Evdî û deh hevalên xwe ji nû ve ji ser girê Etşanê êrîş birin ser koma Gêsan û Tirkan. Di êrîşa yekem de her du kurê Mistoyê Ferhên ketin û hejmara ciwanên Kurd daketin dehan. Li dû ku xuya bû di êrîşa yekem de her du kurê Mistoyê Ferhen ketine, dîsa Humînî bi Seadûn ketibû, berê xwe dabû cerd û bêreqa giran. Her du zaroyê Emer Axayê Şerqî jî xwe li pê wî berdan û yên mayî jî xwe li pey wan berdan nav qeweta mezin û giran. Dîsa qerarê saetekê di nav cerd û bêreqê de man. Dîsa kurê Evdiyê Şerqî ji nav cerd û bêreqê de kişiya ser girê Etşanê. Yek bi yek heval hatin. Li dorê kom bûn. Wî serê xwe rakir û got, Birano! We dîsa kerî daye guran. Dîsa hejmara me kêm bûye. Dîsa her du zaroyê Emer Axayê Şerqî û Sib û Bozan li cem bûn. Bozan peyivî û wiha got, Tu çira nabêjî ka çiloyê îzolî? Pergala dijmin belav bibe, li dora kekê gozelê civiyan, bi şûr û riman, bi koman lê hatin hev. Humîniya kekê gozelê ket gohê me herduyan. Sewta wî agir berda dilê me. Me herdu bira nav di hev de em ber bi kekê gozelê ve çûn û me dijmin ji ser wî rakir. Me dît ku hîna sax e, me got, Biraw, destê xwe bide me, em te ji nav koma dijminan xilas bikin. Kekê gozelê rabû ser xwe û destê xwe da me. Lê agirekî hîlorî têkeve mala Eferegêsî, bang li hurokçiyan kir û ji wan xwest ku hemû siwarê delûlan bi ser me bipçînin. Çilo destmala xwe ya gulavîn dirêjî me herduyan kir û wiha got, Birano, vê destmalê bigirin û herin xwe xelas bikin. Dibe ku Xwedê we bike dezikî neqetîne û we vegerîne li mal û xwediyan. Wê her pênc xwişkê min werin pêşiya we, wê min ji we bipirsin. Wê çaxê vê destmalê çeng bikin ser her pênc xwişkan û bibêjin, Silavên kekê we ji we re heye. Ew çû diyarê qebrê û axa goran. Bila Gozel Xatûn bi serdara her çar xwişkên xwe be û bila goştê pezên nêr li xwe heram bikin. Bila di pey min re mêran nekin. Me wê çaxê kekê Gozelê li dû xwe hişt. Ha, Dewrêş biraw, destmala kekê Gozel ava ye. Bigire. Dewrêş serê xwe rakir û wiha got. Min derbekê ew fîncana rakir û nabe ku îro em ji meydana şer birevin. Pişta xwe bidin dijminan û berê xwe bidin mal û xwediyan. Em ê lêxin. Heta yek ji me bimîne jî em ê li dijminê xwe xin. Hevalno, îro vegera me ya li mal û xwediyan ji me re şermeke pir mezin e. Me heval wenda kirine. Em dikin çawa bê heval vegerin û herin, he? Baqir Axayê ker hat li hember Dewrêş sekinî û wiha got, Biraw, hele tu ji min re carek din bibêje, bê kîjan bêreqiya, kîjan egîtî ye? Dewrêş jê re got, Va, bêreqa ya paşayê tirkan Çîl Îbram e. Çiqasa kal û yextiyar hene ew serdarê wan e. Egîtekî pir yeman e. Bala xwe bidinê dev bi şûrê min ve nemaye. Ser serqotê porê wî hinc e, dişibe encika dînan, ser çavê xwe girê daye. Daketina ku dadikeve tiradê mêran şûr çep û rast dadiweşîne. Dost û dijminê xwe ji hev dirnaxe. Hemû kesî dide ber xwe. Baqir Axayê ker got, Çavê min mirijin. Êne ez û wî em li meydana mêran sê derban li hev rast hatin. Min got belkî dîwaneyeke çolan e. Heger min zaniba ew Çîlî bira min paşayê tirkan e, min ew sax berdida. Hema Xwedê carek din derba min û wî li hev rast bîne. Ew ê wê gavê derba mêran bibîne. Hele em binêrin bê kî ji me berxe kî beran e. Piştî van galgalên Baxir Axayê ker, Dewrêş dîsa peyivî û wiha got. Ew bêreqa di kêleka a wî de bêreqa Kose Weys e. Egîtê deman e. Çiqas diz, rêbir û zilamê şewreşê mêrê çetîn û eşqiya hene giştik li dora wî kom bûne. Ew jî serdarê wan hemiyan e. Bêreqa sisiyan jî a Eyûbê Mistefa kekê Cowzan. Paşayê xortan e. Ew bi destê her du zarûyê Emer Axayê Şerqî û Sib û Bozan çû. Bêreqa çaran a Eferê Gêsî kekê Utman Şêxê Gêsan e. Di bin destê wî de hezar siwarên delûlan hene. Cot bi cot li ser pişta delûlan siwar bûne. A ev e nav û nîşanên wan. Li vira Dewrêş li hemû hevalên xwe nêrî û wiha got, Hevalno, îro roj roja mêran e. Em hezar salî jî bibin, dinyayê bimînin ew ê îlleh rojekê mirin were û li deriyê me xe. Bila mirina me îro bi mêranî be, ne mirina di nav ciyan de be. Piştî bêhnekê dîsa siwarê Kurdan tevlî dewrêşê Evdî xwe ji ser gir berdan nav cengê. Li meydana şer xwîna egîdan dirijiya. Pelê wan ji dara jiyanê û destê wan ji hezkiriyê wan diqetiya. Dewrêş bala xwe daye ku siwarekî bi tenê ji cerd û bêre qetiya berê xwe da ser girê Etşanê. Li serê gir peya bû, hespa xwe berda û li serê gir pal da. Dewrêş jî ji nav cerd û bereq derket, berê xwe da ser girê Etşanê. Wexta ku ew gihîşt serê gir bala xwe daye ku ew hespê hanê kumeta reşî tarî ye û yê li ser gir paldayî û wek ketibe xewê bêdeng birayê wî Sehdûn e. Wexta ku birê xwe Sehdûn di vê rewşê de dît, bi lez li hinda wî peya bû, li ber serê wî xwe berda erdê û serê wî danî ser çonga xwe. Bala xwe daye ku pozê rimê di qefesa singa wî de lê xistine, perçeyê dil û kezebê di pişt re xuyanî dibin. Benz lê qulupî, çav di serî de milûl bûne û vekirîne. Wexta ku dewrêş çav li vê rewşa Sedûn ket, orînî pê ket û hêsir barandin, bang lê kir û got, Sedûno, birawo te agir berda dilê min. Sedûno, ka hele li birayê xwe binêre. Koma hevalan di nav cerd û bêreqê giran de mane. Kesek ji wan li dora min tune ye. Berê min digot kesek li pêş çavê min xuyanî nabe. Ne ji biran, ne ji bavan, ne ji merivan ji xeynê qîza paşayê milan. Îro qîza paşayê milan û eşqa wê li pêş çavê min xuyanî nabe. Biraw te çi kir? Çima te kekê xwe berda û te ez bi tenê hêştim? Evdiyê Milhîm û Eyşa Welê ew herdu kokim niha li hêviya me herdu birayan e. Ti îro dikî di destê min de serê xwe bidî diyarê qebrê û axa goran. Biraw, ez bi qurbana te bim, ma ev heq e? Tu çawa kekê xwe li pey xwe dihêlî û diherî? Se'dûno lawo. Li vê dinyayê çawa bikim? Te pî û baskê kekê xwe şikandin. Te pişta min şikand. Qey tu nizanî tu him ji min re pî him jî pişt î. Ji bilî nalînê deng bi Se'dûn nediket. Dewrêş bi ser de giriya, dîsa bang kir û wiha got, Se'dûn birawo. Te pêt û agirê daran berda hundirê min. Hele bala xwe bide, bê çawa dengê rime rimê siwaran tê. Li hêlekê pozê riman û şûran wek birûskên ezmanan dibiriqe. Li hêlekî hiwêzên hinekirî radibin û dadikevin wek qertelê çolan. Li hêlekê dengê lîlerîla qîzan xwe bi ser egît û xortan de berdane. Biraw, divê tu li kekê xwe helal bikî. Biraw, carekî serê xwe rake û bi min re çend peyvan bike. Bila ev di hundirê min de nebe kulekî giran û derdekî bê serî. Eger tu bersîva min nedî, wê ev kul bi min re here heta diyarê qebrê û axa goran. Wê çaxê Se'dûn hêdîka got, Dewrêş, biraw. A ku ez pê zanim hêviya min ji jiyan û dinyayê nema. Ez niha bûma malê mirinê. Di gohê min de dengê tevr û bêran tê. Ruh sitînê mirinê li hemberî min sekiniye. Kumêta reş way dest ji siwarê xwe nake. Tu kumetê bîne li ber çavê min rawestîne. Tu destê xwe bavêje şahra kesre Wanê û ebaya min. Li terkiya kumet bişidîne. Hevsarê kumetê li stûyê wî bigerîne. Çavê kumetê ramûse û bi ser mal û xwediyan re bişîne. Em werin ser xwe û te, biraw. Di navbera birayan de doza heqan nabe. Ji bona dilê te rehet bibe ez dibêjim. Çi heqê min li ser te hebe wek şîrê dê li te xweş helal be. Wê çaxê dewrêş hêdîka serê Se'dûn ji ser çonga xwe danî. Rabû komêta birayê xwe anî li ber wî sekinand. Şehra Kesrewanê û eba wî li hev pêçan li pişta kumetê kir. Hevsarê kumetê li hustiyê wê gerand, çavê wê ramûsand û wiha got, Kumetê, here hinda mal û xwediyan, here silavên me ji bav û kalê diya pîr re bibe. Piştî vê peyvê hêdîka tepek dewşand kumetê. Deng bi kumetê ket û berê xwe da mal û xwediyan. Wexta ku kumet çû, dewrêş ji nû ve li ber serê Se'dûn rûnişt. Serê wî danî ser çonga xwe, lê hay wek ku Se'dûn xatir ji vê dinyayê xwestiye. û çavên xwe li vê dinyayê girtine. Qorîn bi dewrêş ket û bi ser birayê xwe de giriya. Lê hew dît ku heval li dora wî kom bûne. Dewrêş serê xwe rakir û got, Hela werin. Hela werin binêrin, kekê min li ber min xatir ji jiyan û dinyayê xwest, agir berda dilê min û çû. Qederekê wisa serê birayê xwe li ser çonga xwe hêşt û giriya. Dûre zivirî ser hevalên xwe, bala xwe da wan û got, Ez niha bi hejmar û bi hesab bala xwe didim we, dîsa cotek ji we kêm e. Îcar ew kî ne? Wê çaxê Baqir Axayê ker jê re got, Dewrêş biraw. Ew her duyên ku wenda bûyî ji koma we şerqiyan in. Ka tu çima nabêjî ka her du lawên Emerê şerqî, Ûsib û Bozê? Berê Ûsib ket xwarê. Wexta ku Ûsib li nav delûla ket xwarê, bi ser de bû qurrequrê wan û koma tirk û gêsan li dorê kom bûn û hemû li wan civiyan. Ê, qey biratî çetîn e? Way te bi xwe dît. Humînî bi bozên ket û wî jî singa xwe da singa dijminan. Dijmin ji ser birayê xwe rakir, ew bela wela kirin. Pergala wan belav dibe, cerd û bêreqa tirk û gêsan lê gihîştin hev, ew jî li ber çavê min bi ser û sub de avêtin erdê. Biraw, min û Hesenê Remçîl me pişta xwe da hev, gurmînî bi me ket. Wek teyrêbaz yê li ser destan em bi ser hev de şêqiyan. Me singa xwe da singa dijminan, me meyt û cenaze bi ser wan de avêtin erdê. Me dijmin ji ser meyt û cenazeyê wan rakir. Me bala xwe daye ku her diyan jî serê xwe dane diyarê qebrê û axa goran. Îro koka we şerqiyan hate kolan û rihê egîdan li nav we diqelihînin. Hete niha sisê ji we şerqiyan çû. Sehdûn û her du zaroyên Emer Axayê şerqî. Serê xwe dan ser axa sar û gora tarî. Dewrê serê xwe rakir, dît ku liv û tevger di hevalan de nemaye. Li ser û cilê wan nêrî, dît ku bi xwîna mêran xemilîne. Bala wî çû ser Îsoyê Mele Elî, pismamê Edûlê. Dît ku ji birînan hal tê de nemaye. Dewrêş got, Ez dikim aniha peyvekê ji te re bibêjim. Bila tiştek neyê ber dilê te. Bravo! Ez zanim halê te û cengê nemaye. Birînên te xedar in. Ricayekî min ji te heye. Here ji paşayê Milan re bibêje hevalan serê xwe dane diyarê qebrê û axa goran. Kurê Evdiyê Şerqî û çar heval bi tenê mane. Belkî ji me re bangekî ji nav Milan û Şerqiyan were. Belkî em ên mane bi sax û silametî vegerin li mal û xwediyan. Li ser van peyvên Dewrêş, Îso wiha got, Dewrêş, tu çawa vêya ji min dixwazî? Ferz bike Rebê alemê bi saxî û silametî ez li mal û xwediyan vegerandim. Dûre Rebê alemê serkeftinek da te û tu vegeriya binê konê milan. Wê çaxê tu yê nav bi xwe hildî bipeyivî û bibêjî Îsa xwe li himbir dijminan negirt û reviya. Em li erda beriyê hêştin û berê xwe da mal û xwediyan. Wê çaxê ez ê bi çi rûyî derkevin nav mirovan û li nav 32,000 malê milan bigerim he? Ez ê çawa karibim li himberî keç û bûkan rûnim? Ez vê peyva te qebûl nakim. Brano, welle xweyna min ji a we ne sortir e. Di carekê sondeke û min xwariye. Ez ê jî li kêleka te serê xwe bidim diyarê qebrê. Li ser van peyvên wî îcar heval li ber geriyan. Ew qanih kirin û ew bi zorê li hespê siwar kirin û şandin malê. Dewrêş û hevalên xwe li meydana cengê zivirîn. Nêrîn hêza ku ji tirk û gêsan pêk tê li hemberî wan rawestiyaye gume gumê defan e lîle lîlê qîzan e. Diherin û tên meydanê ji wan dixwazin. Vana çar siwar mabûn. Dewrêş bang li hevalên xwe kir û wiha got, Hevalno, goyê xwe bidin min. Vegera li mal û xwediyan nema. Her kes berê xwe bidinê. Yan em ê komê tirk û gêsan tarûmar bikin, yan em ê giştik îro serê xwe bidin diyarê qebr û axa goran. Piştî van peyvên dewrêş şîrqînî bi wan ket û bû hurmîna wan. Berê xwe dan nav cerd û bêreqê gêran. Wek qulingê li ezmanan qurrînî bi wan ket. Bi qerarê saetekê dudan. Di nav cerd û bêreqê giran de man. Dewrêşê Evdî ji nav cerd û bêreqê giran derket û xwe dîsa avêt ser girê Etşanê. Bala xwe dayê ku ji havalan kesek ji nav cerd û bêreqa giran derneketiye. Dewrêş wê çaxê ji xwe re got, Ax, ax! Min koka hevalan gişa anî. Ji ser girê Etşanê wek şêrê birîndar û bazê li ser destan li dora xwe nêrî. Li gewdeyê xwe yê bi heybet nêrî, dît ku ji birînan cî tê de nemaye. Li wir ji xwe re got, Lawo, ku ez niha ji ser vî girê nelivim, wê werin ser min û li min xin min bikujin. Ger mirinek ji min re hebe, bila ew jî mirinek bi mêranî be. Dewrêş rabû li hediban siwar bû û wî êriş bir ser cerd û bêreqê gêran. Di nav wan de zîz bû. Çû hat. Berê xwe dida kîjan hêlê gurrînî bi wê hêlê diket. Bûbû wek gurê sibatê yê devbixweyn û ketibû nav wan. Bi wê hêrsa wendakirina bira û hevalan êrîşî wan dikir. Tirk û gêsî li hember wî wek behrê pêl pêl diçeliqiya. Dewrêş li erda bêriyê wek dabe nav ava deryayekê pêl bi egîtên tirk û gêsan dixist. Digehişt kê ew davêt erdê û bi xwîna wan erda bêriyê sor dikir. Egîdê tirkan û gêsan ji hev re gotin, Em li ser espê bi wî nikarin. Wê egîtê me tirk û gêsan gişan bikuje. Wê di nav me de rihê egîdan biqelihîne. Divê em rêyekî pêde bikin, heger em bi fenan nerin wî li ser hespê keysê nade me kesî. Xwedê huner û qeweteke mezin daye wî. Kesek ji me nikare pê re şer bike. Rasterest em singê xwe bidinê em pê nikarin. Ji nav wan deng bi kose Weys ket û got, Bisekinin, ez ê herim wî. Ez û wî em ê bi hev kevin. Dûre piştî qederekê ez ê ji wî birevim. Wê ew jî berde dû min. Ez ê wî ber bi erda ku mişkan lê qul vedane bibim. Heger hespê wî bide nav erda qulemişkan, ew ji ser pişta hespê xwe bikeve xwarê, wê çaxê ew ê keys têkeve destê me. Belkî em li erdê lêxin û wî bikujin. Tirk û Gêsan hêviya xwe bi hîle Kose Weys girê dan û erê kirin. Kose Weys berê xwe da Dewrêşê Evdî û hat şerê wî. Her duyan singê xwe dan hevdu. Her du jî egîd in. Xwediyê nav û deng û giran in. Bi şûra hevdu li meydanê birin û anîn. Tim çavê Kose Weys li erda qulemişkan û revê ye. Bi carekê berê xwe da erdê qulemişkan û mihîna xwe ajot. Hidban bêhna mihîna wî a bi fêl hilaniye û bi hemû hêza xwe da pey mihînê. Kengî Kose Weys nêzîkî erda qulemişkan kir, serê hesp kişand û hêdî hêdî ew amade kir ku berê wê bide aliyê din da ku nekevin nav wê erdê. Haya Dewrêş ji vê fênê tune ye û Hidban bêhna mihîna bi fel hilaniye bi xezeb daye dû. Dewrêş hew dît ku Kose Weys berê hespa xwe guherî û da aliyê din. Wî çiqas rişma Hedban kişand jî Hedban nesekinî û berê xwe da erda qulemişkan. Hedban wek bayê bezê ket bajarê mişkan. Di qulemişkan wer bû. Lingê Hedban yên pêşiyê di kapê de şikestin. Hedban kete xwarê. Bi wê ketinê re Dewrêş ji ser pişta wî firiya. Dewrêş li hemberî toda xwe eferê yêsî zehrê xatûnê ket erdê. Çawa ku dewrêş kete xwarê, siwarê tirka jî hatin û li dora wî dorpêç bûn. Wexta ku Zehre Xatûn dît siwarên tirk êrîşê tînin ser dewrêş, wê xwe ji ser todê çeng kir û xwe avêt ser dewrêş. Xwest dewrêş di bin xwe de biparêze. Bang li tirkan kir û ji wan re got. Jê biqerin. Vaye ketiye aliyê min û dawa min. Dest jê berdin. Siwarê Tirkan li peyva Zehra Xatûn guhdar nekirin. Nedixwestin vê fersendê ji destê wan bireve. Bi wê kîn û nefreta giran li dorê civiyan û di bin wê de lê xistin. Wê çaxê Zehrê kir qeyrîn, bang li kekê xwe Eferê Yesî kir û got, Efer! Efer! Efer birao agir bi mala bavê te keto. Tirkan pê li rûyê gêsan kir. Qaşo tu û Dewrêş bi hevdu re bira ne. Li çiyayê Şengalê we bi hevdu re kevir berdane erdê, hûn bûne bira. Her çiqas niha hûn li hember hev ketibin şer û cenga giran jî ew wek birayekî min e. Her wekî ew ji dê û bavê min e. Tu îro nabînî Tirk di bin min de li birayê te dewrêj dixin, he? Tu nabînî? Wê çaxê Efer bang li Gêsan kir û wiha got, Gêsîno, ji Tirkan veqetin. Li ser banga Eferê Gêsî her du alî ji hevdu veqetiyan. Ji ber ku Tirkan di bin zihrê xatûnê de li dewrêj xistibûn, Tirk û Gêsan li hember hevdu sekinîn. Xwe ji şer re amade dikirin lê çend rîspiyên wan ketin navberê. Ji her du aliyan hinek kes li hevdu kom bûn, şêwra xwe gerandin û dûrê jî her du aliyan re gotin, Em çima dikin li hevdu xin? Çend siwarên Tirkan ketine kêmaniyekê, qewimî û çû. Hevalên dewrêj nemane. Ew jî li ber mirinê ye. Hûn zanin ku vana ne bêxwedî ne. 50,000 malê êzdiyan hene. 32,000 malê milan hene. Ew ê cenga me hîna dirêj bajo. Em niha ji hevdu veqetin, wê milî û şerqî werin me her du seriyan jî têk bibin û wê qirra me her du seriyan jî bibin. Li ser vê yekê li hevdu hatin, carekê din bext dan hevdu ku ew ê li ser hember hev nesekinin û ew ê bi hev re şerê milan û şerqiyan bikin. Eferê Gêsî rahiştibû Dewrêşê Evdî û ew ji qada şer danî ser girê Etşanê. Gava ew anî ser gir û danî erdê, deng bi Dewrêş ket û got, Biraw! Efer biraw! Hevalê min jî gişan kom bike, wan jî bîne li dora min bi xelek û hewş ke. Hêsirên ku ketibûn çavên Eferê Gêsî xwe berdidan erdê. Li ser nalîn û peyvên birayê xwe got, Ser çavan biraw, ser çavan. Eferê Gêsî daket qada şer, yek bi yek li hevalê wî geriya. Ew dîtin û ew jî giştik anîn li dora wî kirin xelek û hewş. Eferê Gêsî dûre li cem birayê xwe dewrêş rûnişt. Serê wî da ser çonga xwe, bi ser de giriya. Bang lê kir û wiha got. Dewrêş, Birawo, dilê min, dilê min gelekî dişewite. Ev çi bû te anî serê me? Ez ji bona xatirê we her du birayan ji nav cerd û bêreqê tirk û gêsan veqetiyam, hatim cem te. Wê çaxê te ji min re got, Birawo, ez li mal û xwediyan venagerim. Min carekê fîncana serbixwîn ji ser sênî û tebaxa zêrîn rakiriye. Te dît îro te ji bona eşqa Edûlê çi anî serê me? Dewrêş got, Birawo, Xwedê çi li aniya mirov danîbe wê were serê wan. Niha ne wexta van tişta ye. Ka tu hinekî min rast bike û ji min re qala tiştên xweş bike. Li jêrî girê Edşanê Tirk û Gêsan meytên xwe didan hev. Nale nala birîndaran bû. Ji hêlekî ve jî li bendê bûn ku Milî û Şerqî werin şerê wan. Evdiyê Milhîm li hêla zilaman rûniştîbû. Bê xew mabû. Îro sê roj bûn ku wek li ser agir be tebatî nedihatê di heyra her du lawên xwe û siwaran de bû. Eyşa Welê jî li hêla malê çavê wê yên şil li rê û xebereke xêrê bû. Eyşê carekê bala xwe daye ku dengê kumetekê hat. Ji dengê wê nas kir ku ew kumeta Sehdûn e. Eyşê lîrand û got, Evdî, mizgîna min li te, vay, Sehdûn hat. Evdî Milhîm keserek ji kûraniya dilê xwe kişand û got, Eyşê, ew ne Sehdûn e. Sehdûn nehatiye, kumeta wî ye. Lê kumet bê siwar e. Ma tu nabînî dengê kumetê huzînî ye. Siwarê xwe wenda kiriye. Eyşa Welê derket pêşiya kumetê ew himbêz kir. Destê xwe avête ser zîn, dît ku kincên Sehdûn li ser kumetê ne. Qêrînî bi Eyşê ket. Pêre dengê girî bi nav konan ket. Eyşa Welê wek lawê xwe himbêz bike kincê wî di hêmêza xwe de diguhvaşt û bêhn dikir. Piştî hatina kumetê Evdiyê Milhîm, Emer Axayê Şerqî, koma Egît û Yextiyaran Şerqiyan ji binê kon rabûn û berê xwe dan bin konê Paşayê Milan. Hatin peya bûn. Wexta ew gihîştin wira, Îsa jî bi saxî vegeriya bin konê Paşayê Milan. Li ser vê bû dengê lîrelîrê qîz û bûkan. Dinya rabû ser lingan. Li binê konê paşayê Milan Edûlê jî lîrand. Xulaman xwe gihandinê û jê re gotin, Îsa bi birîndarî vegeriyaye û li ber mirinê ye. Hatiye gaziyê. Li gorî gotina wî Dewrêşê Evdî û hevalên wî geş dikin serê xwe bidin diyarê qebrê û axa goran. Emer Axayê Şerqî û Evdiyê Milhîn bi koma şerqiyan re hatine. Dikin dakevin erdê bêriyê û bi gaziya wan re herin. Bi hatina Îsa re ji milan û şerqiyan cerd û bêreq çêbû. Evdiyê Milhîm, Emer Axayê Şerqî û Paşayê Milan dan pêşiya wan û berê xwe dan erda bêriyê. Li gorî gotina Îsoyê Mele Elî wan xwe li girê Etşanê girtin û hatin. Wexta Efer li cem Dewrêş rûniştî bû serê xwe rakir û got. Dewrêş birao gume gum tê gohê min. Ez li jor dinêrim derazîng sor li jor xuyanî dibin. Dûmana sor xwe dide ezmanan. Dengê lingê nijdeyan tê gohê min. Birao, a ku ez zanim banga te tê. Te bi xatirê te. Efer giriya û dest ji Dewrêş kir. Wê çaxê Dewrêş bang li wî kir û wiha got, Efer, birao, tu zanî vanê ku tên nîvê wan qerezdarên min û Edûlê ne. Ji min hez nakin û nedixwestin ku ez û Edûlê em bi miradê xwe şa bibin. Wê werin di ser min re bisekinin û niha Edûl jî bi wan re ye. Bila min di vê rewşê de nebînin. Vegere û şehra kesra wan xweşik li serê min bi cîh bike, egela min xweşik li serê min rast bike, daxe nav biriyê min. Tu çapê zirxan li ser singa min bi hev xîne. Ser û cilê min li hev rast bike. Pişta min bide kevirekî. Bila qerezdarên min û edûlê neyên min di vî rewşa xerab de nebînin. Eferê Gêsî vegeriya hat li ser birakê xwe dewrê sekinî û wek wî xwestibû kir. Şahra Kesrewanî li ser serê dewrêş bi cîh kir, egal xwar kir, anî ser çatê biryan, simbêl badan, çapê zirxan bi hevdu xistin, şûrê wî danî kêleka wî, pişta wî da kevirekî. Eferê Gêsî got, Biraw, de îcar heqê xwe li min helal bike. Li hevdu helal kirin û efer çû. Emer Axayê Şerqî, Evdiyê Milhîm û Paşayê Milan gihîştin hinda Dewrêş. Siwar û egîtên Tirk û Gêsan ji Etşanê wê de li benda wan bûn. Rimerima wan bû şer dixwestin. Siwarê Milan û Şerqiyan êrîş birin ser cerd û bêreqê Tirk û Gêsan. Li wê erdê ji dengê halanan, lîre lîra qîzan, hîre hîra hespan, qirpîna şûran û axîna siwaran heçî heywanatên mabûn jî ji tirsa reviyan. Meytê siwaran gindêrî erdê dibûn. Edûl jî bi siwarên şerqî û milî re daketibû erdê bêriyê û hatibû ser girê Etşanê. Ew jî hatibû û bi saxî gihîştibû ser dewrêşê xewn û xeyalên xwe. Dema siwarên şerqiyan û milan ji bona heyfê êrîş kirin, wê jî serê dewrêş da ser çongê xwe. Bala xwe daye ku cihekî sax di laşê delalê xwe de nemaye. Bi ser delalê xwe de giriye. Delal rabe. Delal rabe, bejna min zirav e ji te re bikînîne. Delal rabe, bejna min zirav e ji te re bikînîne. Eniya min kale gewr e ji te re rapelîne. Biriyê min zirav in, bijangê min reş û tarî ne. Çavê min belek in ji te re kildayî ne. Dîmên min gulî ne. Rûçkê min ji te re mîna sêvên xelatê him sor him spî ne. Pozê min ê têlîn û qûle bi ser xeleka lêvê de. Min berda xizîmeke zêrîn e. Lêvên min tenik in ji te re gulperîn e. Diranên min hûr in zimanê min xamîn e. Gewriya min zirav e mînanî şûşê lewend e. Ji te re rizgarîn e. Çengê min top in mînanî kevçî şimşîr. Li bajarê Şamê di nav hineyê de danîne. Guharên min zêrîn e. di ser gerden û xirnakê guliyan de berdayîne. Li bajarê Diyarbekira şewitî bi destê hosta, bi nawelê hosta kutayîne. Lo, hey lo, hey lo, hey lo. Li nava min kembera zîvê eynelîne. Memikê min ji te re ne, wele henarên Meletiyê. Di taximê sing û berê min de ramedîne. Sîngî minî beyaz e, qirka minî bi çîn e. Li serê min şareke keserewan e. Çep û çawirme bi reşîn e. Guliyê min mor in delal ji te re qeterbaşîn e. Delal, ez kewa Şengal û Êzîdxana jorî me. Werdeka Xabûrê jêrî me. Qaza Feratê hêlî me. Keça paşayê milî me. Li erdê dinyayê ne liyaqê tu kesî me delal, delal. Ez ne liyaqê pismamê xwe Îsoyê Elî me. Ne liyaqê Muhîm Paşayê zeng û zêrî me. Ne liyaqê Faris û Girgirê milî me. Ne liyaqê Bîlalê Birrim û Mistê Çerxecî me. Ne liyaqê Çîlîbramê Tirkan û Eferê Gêsî me. Ez liyaqê lê anê lawê Evdê Şerqî Similê Delal û Sor û Zerî me. Di pê delêl re liyaqê mezelê Şengala şewitî me. Gora reş û tarî me. Heylo, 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 heylo. Beşera dilê min o lo weylo, weylo, weylo. Edûlê got, Hayê, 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 law delal, hayê siwaro ez nemînim, delal, delal ez nemînim. Di pê te re delal ez nemînim. Qehwa Yêmenê ji kesî re nakelînim. Li dîwana paşayê milan nagerînim. Heylo, heylo. Bejn û bala bikinî ji kesî re naxemilînim. Law delal, di pê te re bi hemî qirarê Rebbê alemê tu dîlek û bext û mirazan ez nabînim. Li ber darê tu dergûş û bêşîgan rû nanêm û nahejînim. Heylo, heylo! Ez ê bi serê çiyan bikevim û bilorînim, hêsirên xwînê bibarînim. Law delal bi hemû qerarê Rebbê alemê 33 bijkofê Eynterê Şamê. Ji taximê sing û berê xwe yê tiştîrî ji kesî re nafilitînim. Hey lo lo, hey lo, hey lo, hey lo lo lo, hey lo, hey lo. Beşera dilê min o hey lo, hey lo, hey lo. Hayê, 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 dayê, delal hayê. Mîvanê bala mavê min û delal hayê. Ez ê tim bibim delal. Bi serê çiyan bikevim bibêm delal. Mêvanê mala bavê min û delal. Bi firefira mûma re. Delal, bi firefira mûma re, bi gurmîna dengê oda re. Bi xingexingê bazinên desta re. Bi kulekulê dewkila re. Lo hey lo hey lo ez ê bibim delal. Bi xulexulê xoce û mela re. Bi hewehewa ciwelekê gunda re. Bi fîtefîtê şivan û gavanê çola re. Hey lo hey lo hey lo ez ê bibim delal. Pê te ez nemînim ez nemînim. Bila bi te re bimrim. Serê xwe deynim kêleka kevirî. Lê anê ez ê bibim mêvanê bûka siwara lo heylo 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 heylo. Beşera dilê min o mêvanê bavê min o heylo heylo heylo. Edûlê ji delalê dilê xwe re got û bi ser de giriya. Got û giriya, got û giriya. Giriya erd û ezman jî pê re dinaliya.